پێشەنگیە مەجلسا مەڵبەتên شەهیدان خواندەکار مامۆستا û gelê bajarê Qamişlo bi boneya cejna zimanê Kurdî 15 Gulanê û ji bo mafê zimanê Kurdî û fermîbûna wê meşeke girseyî li bajêr li dar ket. Di mîtîngê de gelek axaftin hatin kirin û hata gotin ku heta zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî ew ê li ber xwe bidin. Pêşketina mirovahiyê li ser zimanê dayîkê çêbûye. Her wiha hat dest nîşankirin ku ew Kurd hatine dinê û ew ê parastina zimanê xwe bikin. Parastina zimanê Kurdî, parastina nasnameyê, civak û beden e. وەکە شاگردێکە کورد ئەس قبول ناکەم ku zimanê min tu nebikin ji ber ku ez ji refahekê ve Kurdî dixwînim ez qebul nakim werin tu nebikin hem her em ê li ber xwe bidin ku zimanê me tu nenekin em dixwazin zimanê me destûrê de nas bikin. îro ez hatime vê meşê ji bo zimanê xwe em nahên ticarî ev hikûmeta nû dixwaze dibistanê me bigire û navê dibistanê me bixeyrîne em nahêlin ticara ev tişêbê em ji sefê yekê dixwînin ev 9 salê me em dixwînin em ticara nahên zimanê dayîkê werêşkandin. Şêx Murşid Meşûq el-Xiznewî jî ku ji bo beşdarî çalakiya zimanê Kurdî bibe, berê xwe da bo Rojava lê li Urdunê hate girtin. Her çend beşdar nebû jî dengê xweşger raşand û dengê wî di mîtîngê de hate guhdarî kirin. Em ji wekî xebatkarên qada perwerde û xebatkarên zimanê Kurdî em bangewaziya xwedî derketina li zimanê xwe dikin ji aliyê hemû kesên hezkiriyên Kurdî û kesên xebatkarê Kurd. Her wiha wekî mafekî xwe yê rewajî em dibînin ku di destûra Sûriya nû de werê bicihkirin. Zimanê Kurdî zimanê gelê Kurd ê ku bi hezara sala li vê derê hatine jiyan kirin. Her wiha niha bi sed hezaran xwendekar jî vî zimanî perwerde dîtine ji refên seretayî heta qonaxên zangîngeh û akademîk û peymangeh û xwendinên bilind. Beşdarên me şêdan xuyan kirin ku Kurd daxwaza xêrê dikin, ew daxwaza mafê zimanê xwe dikin û destûreke ku bi peyvên Kurdî nehatibe nîvisandin, nûnertiya Kurdan nake. Vê rojahanê li miletê Kurd pîroz dikin, li cîhanê tevdî pîroz dikin ji ber ku pirrengî dewlemendiyek ji bo cîhanê bigiştî û dewlemendiyek ji bo Kurdistana me, dewlemendiyekê ji bo Sûriyayê. Ji xwe em dixwazin peyamekê bigînin bi boneya salvegera roja zimanê Kurdî û ev zimanê hanê bi saya şehîdan, saya xwîna şehîda ji hezarê salan de em di ber xwe didin ku ev zimanê me hebe û berdewam bibe heyanî îro roj. Em ebeden ji wê yekê nayên xwarin weke millet wekû xelkên Rojavayê Kurdistanê. Piştî axaftinan, mîtîng bi dirûjmeyên bê ziman jiyan nabevdawî bû.